Em xwe nayênîne rêza xelkekê ku dijayetiya partî diket yan li ser hesaba dijayetiya partî bi sala xêra partî berdewam bîne. Me divêt astê partî, astê rêbaza Barzanî bi rêz û îhtiram ve bo xelkê Kurdistanê heta digel nehezêt xweş bi zimanekî aram asayiş û seqamgîriya Kurdistanê parêzîn wen van hilbijardinane şêweyekê gelekê pêşkeftî yê şaristanî em rêve bibeyn. Daxwaza me lingo hemiya ew e gelek serxwe bes pêngavê mukim biçine ser sindoqê dengdanê û ne bi hat û hewara belkî bi dengê xwe bo hemû cîhanê îspat kin ku partî meztirîn û serkeftîtirîn hizbe vê gavê di ser astê Herêma Kurdistanê de.